Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 681ê beşê erebî û hejmara 222 an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem a rojnameyê de beşê erebî, bi dawîbûna yekemîn roja civînên gera heştan a Desteya Piçûkirî ya Komîta Destûrî ya Sûriyê, projeya ANKS'ê pêşkêşî Ferensa kirî, ji bo rêgiriyê li êrîşeke Tirkiyê ya nû li ser deverê, nameya Serkirdayetiya Pêşmergeyên Roj arasteyî Serok Barzanî kirî, bi helkefta şêstemîn salvegera tevlîbûna wî di nav pêşmerge de. Gotara destpêkî li jêr sernavê Berê Aştî û Azadiyê, hêviyê di vê qonaxê de cihê xwe digirin. Di rûpela yekem de ji beşê kurdî babetek li jêr sernavê PYD û pkk hincetan didin Tirkiyê da ku êrîşî deverê me bike ku bi pênûsa Slava Xidir hatiye nivîsandin hatiye belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakiyê nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin.